Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Selatu selam ser peygamberi ahir zamanı be. Ser alu ezvacu ashabi be. Ser ümmeta İslami be. Geli biray delal. Huda Azze ve Celle bütün Müslümana jibela musibeta bide muhafaza kirini. Huda Azze ve Celle evan insanı bin zulma zalim adane, bin harb adane, Huda tevabı rahmi. Evan serkhuna insana mücadele etkin, serkhuna insana pazar dike, Huda Azze ve Celle ona qehru perişan bike, Huda yardımı mezlumi bike, Huda yardımı insanı dert, Huda derdi on derman bike, insanı nekhaş, Huda şifa jarabişine, insanı deyndar, Huda yardımı bike. Huda Azze ve Celle van savaşa bide sekrandını bi hürmeta meha Ramazanı, bi hürmeta şeva Leyletil Kadri. Peygamber aleyhissalatu vesselam vati sahabi bişandana harbi, bişandana tebliğa emri Huda dikirin. Ne ku ilu evan şerri çedbin, evan şerri hani mesele dininin. Zade mesele sen menfiati nege. Peygamber aleyhissalatu vesselam sahabi arası digu. Sahabi arası digu kesinlikle hu zaruka karşı zaruka nabın. Hun karşı zina nabın. Hun karşı ihtiyar, insani ihtiyar nabın. Hun khanyah naşinin. Hun zeviya pepez nakin. Hun dari hişince nakin. İnsana ki tesmili ve bu hesir bu insani eziyet nadni. Zamanı ku kufari karşılığı da ve şer aravada çi bu insan hatta hseni pişti lehseni insan kutsale. Hunui insani eziyet nakin. Hunui insani atab nakin. Hunui insani meydanı nahilin. Hunui insani insan değerliye pişti kuştuniz insan insane. Mezhep ke dini İslami hat, dini İslami çi tebliğ dikir, evan insanı naha. Evan insanı teni kuştuni gila ilahe illa Muhammed Resulullah de beşin. Huda yardım meyvan bike. İşe vevar şeva Leyletil Kadriye, şeva Kur'an tiya nazil biye. Ev şeve be nazil buna Kur'an'ı eva şeva cem Hadi Kadri vi pare. Huda mecru feyz bereketa meha Ramazanı jve şevahanı mahrum nek. Eva şeva be nazil buna Kur'an'ı müşerref biye. İnsan zamanı ku Kur'an hayata uyda tünebe, bu gore Kur'an'ı yaşamış nebe. Zamanı guh ne de Kur'an'ı, anayasa Kur'an'ı kabul neke, hazar şevi hanji her ibadet bike fayda tüne. Gere Kur'an hayata merda hebe. Gere bu gore Kur'an'ı meri yaşamış bebe. Gere emri Kur'an'ı Kur'an anayasa Hudayı. Gere meri anayasa Huda naz bike. Eva şeva Leylet Kadri vi en mezin ku Huda Kur'an tiya nazil kir. Bu Kur'an-ı müşerref bu. Beyya ve herahi şeva Leylet Kadri ne bu nesbi ümmeta Resulullah. Ruki Hazreti Cebrail hatacem Resulü aleyhissalatü vesselam. Basa merve kikir beyya dini İslam'ı yaşamış mı navi şem'uni kazi bu. Hazar mehi kufarı harp kuru evçak silah sade şur hebiye. Biz tene biye milleti yütüne biye akraba yütüne biye tene biye. Hem ibadeti kuda pır menşur biye hem jib kufarı pır mücadele kiriye. Hazar mehi tamamdı be kufar daha ne karar be aciz be. Kufar irtibat-ı cinavura kurmuş ki pereki mezin dedin be evare girede be kemli xindukuş. Jinek carek du car evi şem'uni qazi girede de şem'un hişardı be Xuda Azze ve Celle gazi Xuda ke ev bendi pe hatine giredani dikkatine. Jinek erad be çima tümü giredi be az kuvvetata tercüme etkin. Beyvira jinek erad be az evliya ki Xuda me tü tiştek az gazi Xuda etkim tür zencir ajme giredi nikari tiştek gibi. Sade pora kimin per derece ez bu pora xo nikarim bikati.
Jinek vate evrat ji wî projeyê dike pê girê dide nikare biqetîne gazî kufarê dike kufar wî hildidin dibe mebedxana xwe cê pûtê dane ew ê girê didin pir îtaba lê dikin ew jinik dest ew ê dikin ziyafeta xwe dikin Şemûnî qazî xweda îlhamê ser qelbî wî dike tu ji min çi yardimê dixwazî bi ya Rebbî tu quwetê bidî eger ecelê min nehatibê tu min xilas bikî ez vê dîreka hanê ji binê vî xaniyê bixin bila eva xanê ser eva mebedxana ser van kufarê tevê jina min de hişê wisa jî dibe Xwedê ew ê xilas bike hezar mehê din jî riya Xwedê de mücadele dike heta ecelê wî temam dibe hezar meh dixe 83 sal çend meh Zamanê Hezretî Cebraîl evî anlatmışken Resulullah Aleyhisselatü bê gelo xêra wî çixase. Hezretî Cebraîl bê ya Muhammed Xweda şeva Leyletqedrê êtixê nesîbê ümmeta te eger du şeva Leyletqedrê da însanek du rekat nimêj bike yan Qur'an bixwîne yan zikir bike her hangi îbadetekî bike eger Xwedê qebûl bike xêra wî qasî xêra Şemûnê qazî dike. Şeva Leyletqedrê yek sebebî wî ye Resulullah Aleyhisselatü rûkê Hezretî Cebraîl re dibe piştî ku ez wefat bikim tu jî nayê erdê gelo halê ümmeta min ê çav Hezretî Cebraîl dibe her şevekî Leyletqedrê da ez ê peyê erdê bim bi tûnê meleketa ve em ê dua bikin îbadet bikin em ê xêra xwe hibeyê ümmeta te bikin ümmeta te sahibsiz nabîne ez ê salî carê dîsa were Resulullah Aleyhisselam wiya pir pê kêfxweş dibe însanekî ku qe rojî negire însanekî qe qûl heqî nizanbê çi ye qe îbadetî wî tune nebe bê ça hebe salê carek şeva Leyletqedrê ez ê herim du rekat nimêj bikim yan ez ê herim cî jî Qur'an bûne Xwedayê me efû bike bira wî înancî taşmış neke Çunkî di Hezretî Cebraîl tema temamê meleketa piştî nimêja meğrebê wetê tenê erdê heta îmsaka sibê erdê dibînin meleket hinek zikir dikin hinek rûkûî da dibînin hinek secdê da dibînin hinek elhemdê dixwînin çeşî çeşî îbadet dikin hetanî ku dibe îmsaka sibê Wetê dibe îmsaka sibê meznê temamê meleketa Hezretî Cebraîl e Hezretî Cebraîl dibe rabe em ê herin Xev îbadetê me îşev kirî em ça bikin dibe hibeyê ümmeta Resulullah Aleyhisselam bikin Sual dikin Xweda ümmeta Muhammed Aleyhisselatu vesselam îro efû kir Hezretî Cebraîl dibe tevna Mesela ewanê ku tewbe istiğfar nekirine halen hesûdin halen kibirlîne halen qelbî însana dişkênin tewbe jî nekirine ew însanê eziyet dane dê bavê xwe ew însanê îşkî xumar îşkiyê dixwin xumarê dilîzin ew însanê bêrehem ew însanê nefretê dixine ara însana evana ji vê şevê faydalamış nabin Wetê besa qûl heqî dibe însan hev zane hema qûl heqî sade meriv malê xelkê bixwe îftira qûl heqî ye dizî qûl heqî ye غîbet qûl heqî ye fesadî qûl heqî ye hesûdî qûl heqî ye kibir qûl heqî ye evanagî qûl heqî ne ancak vê şevê Xweda samimiyetê Xweda li qelbê me re mêze dike samimî olarak me re tesmîlê xwe dibe ya Rebbî evan exlaqê min ê hanê ez ê teva biterkim ez soz didim te ya Rebbî ez daha îşekî ha nakim ku me re samimî be me re vê şevê faydalamış dibe Xweda Azze ve Celle ê ku vê şeva Leyletulqedrê da îbadet dike rizaen lillah îbadet dike bi qelbekî safî îbadet dike Xweda îbadetê wan qebûl bike Xweda me jî bide xatirê wan e Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn velhamdülillahî rabbil âlemîn El Fâtihate ma'as selavat